Em ê meyzênin agirê xwe em ê pêxin ji bo ne gom xwarina xwe çêkin. Zarokên min hatine ji Nisêbînê jî min got em ê wa jî derxin û hinkî bêhna me jî derkeve ji ber vê nexweşiyê ev şeş mehê me yê min di hundirû de ne bi rastî min nederketin. Me got me meyzênin bernameke zindî me got me çê bikin em meyzên wextê got hinek ji we tevlî bibin em ê kêfxweş bin wextê got tevlî jî nebin. Ez ê evê ji me programa xwe ji xwe. Temezên roja me wê çawa derbas be înşallah xweş xwe behr vevekim. Rastî zû hemû ka wekî hesab dikim yani. Ez dibêjim înşallah wan jî wisa hesab dikin. Ev sal û nîva me çêbû em hevdû re ne. Xwedê ê me ez Wek nefsê mala xwe ez we hesab dikim. Yani ku deng ji hineka ji we nayê ez gelkî xemgîn dibim ez dibim xwedê nekî piskirêk ne wa hene tişt ne wa hene. Krasê te gerekî li te hatiye pîroz. Gelkî spas ji min bêje. Gelkî spas qîza min. Ez te maç dikim. Sax be. Ez zanim beriya her kesî tê tevlî bibe. Halê we çi ye? İnşallah hûn jî baş in. Zanîngeha we çilo diçe? Silavê min gelkî li Oyun we hene, ez avcısı we maç silavaştır dikim. dişînê. Kî? Oyun avcısı. Ha. Gelek silavê min jî li te hene qîza me. Qîza min jî ji Nisêbînê hatiye zarokê xwe anîne. Ji bo wilo ew jî derxistine ji derve min got ka em herin em hatine baraca giştî min gotibû baraca Nisêbînê. Baraca Tersûsê ya bi rastî cîkî xweş e yanî got em derdikevin seyrangehê kurim bide xuyakirin baracê wa jî. Got em tên em em tim têne vê derê başqa gelek cihadî hene lê belê weke vê derê Xweş nayên yanî bêhna me naderkeve weke vê derê. Ez we hemû maç dikim û te û zarokê te jî qîzan. Îro du roj e dengê te nedihat çawa? Ev du program in ez behr divekim dengê te nehat. Bi rastî min meraqa te kir min got ez ê nivîsim ji te re ez ê bê çima dengê te nayê jî min got wê bê Tê bê wele dayê çiqa bê sebir e belkî piskirêk ne te hebe min ji bo wilo dey nekir. Ema heval no wellehî ku dengê we nayê ez pir xemgîn dibim. Ez bi rastî dibêjim yanî ne ji bo xwe ne ji bo ku hûn tevlî nabin ya de feyde nadê min ne ji bo na wilo. Xwedê wekîla hûn bûne weke malbatê ji min re. Hevaleke me jî heye. Hûn xêr hatin mamosta. Ke Ayşe Xoca. Hûn gelkî bi xêr hatin. Ez bername zindî îro nûka yekemîn ez dikişênim. Ew hevalne me ne ew ji mamosta ne hatine me dawetlî kirin. Me got werin em tev de xwarinekî bixwin. Tu jî li ber dilê me yekî malê nexerîbî. Tu jî li ber dilê me wekî ji malê nexerîbî. Pîroz e ew li Îzmîrê ye. Hevala pîroz. Qîzem wela hîn wilo min zemanê xwe nedîtiye ku ez telefona Bêrîtan bidime te. Hîn ez pê re jî neaxivîme xweşik. Ew jî kar dike. Hem karê xwe dike hem jî ez dibêjim wê dersê wa jî weke ku dest pê ke. Ji bo wê wilo hê ew zemanê xwe min nedîtiye bi Quran ez pê re biştexlim ez numara te bidime ez bim tu û pîroz pev re biştexlin ji bo na ku û carna belkî û sera li hev dû bixin. Malê ava ez ji gelkî ji we hez dikim û gelkî sax bin. Ez ê hinkî ji xwe min vekirim û got weke hem tecrûbe û hem jî soran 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 kewir kurin. Ê ma deng çawa tê? Heval no ecebe dengê me xweş tê wa pîroz. Adî. Ewa Nisêbînê ez navê pir nizanim sadece ê gulme dimeyzên nev her dûna. Deng çawa tê ecebe deng xweşik tê. Soran. Ev jî malbata min in, min got zêwa jî şanî we bikim. Viyan. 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 Ka Zelal jî bênin werin ez ez weşanî hevalê xwe we bidim. Wer. Werin we bibînin û herin. Ew diçin diçin Beydîkê, diçin Silava li we be kurêm. Bê navê min Soran. Navê min Soran. Bê ez hatime cem dayika xwe. Ez hatim cem dayika xwe. Dayika xwe Gulhat. Tu jî viya? Ez hatim ba dayika xwe Gulhat. Ji Nisêbînê. Nîsan. Tu jî ji wan re bay bay bike Nîsan. Zelal. Tu jî bay bay ke. Aferim Zelal. Zelal gel bakalım. Tu jî bay bay ke. Hadi Zelal. Ver ver. Küçük kız nasıl görünsün? Ver ver Zelal. Küçük kız görünmez. Zelal. Kawara keçka. Zelal. Zelal. Hewlu hilde keça. Ev jî keçka hevala me ye mamosta ye ew jî. İndi, indi. E, tamam. İndir keçe dibê. Tamam. Em mêvanê min in ji Nisêbînê hatine. Karê here soran. Tamam viyan. Ew ew hevala ew hevala kemiyan Nisêbînê li hal me me dimeyzêne. Bê gelek slavê min ji Nisêbînê ya re te bêriyê nekiriye. Bir saniye yakala Te sen de bêriya atla. Nisêbînê nekiriye. Na. No, ê me nûka hatiye tu xwe bêriyê nake. Orada oynayın. Erê heval min hûn qas ji ber ku me bi rastî me ez gelkî nabînim me ji bîr kake çend wer bixwîne ji min re ez nabînim. Ez pir nakim Viyan û avê jiya hê min kaba dîkê min. Kake çend vê ya çû wala nivîsandinê ji min re carê bixwîne çû. Ez heta dimeyzênim ez Teyzeciğim benim çok tatlısın. Xwedê Soran bihêlê Şaban Demir e. Oyun avcısı Serçava Soran Xwedê wan ji ter bihêlê. Ê walla erê walla amîn sax be rehmet dê bavê Xwedê êwe jî înşallah bihêlê Xwedê emrê wan dirêj bike. Pîroz temenê wan dirêj jiyana wan xweşiyê de bê. Amîn. Xwedê emrê wan dirêj bike. Dayê tu gelek baş î. Amîn. Êwe jî înşallah dirêj bike Rabbî. Xwedê emrê wan dirêj bike. Nivîsa me heye. Te gotiye yekê. Tu gelekî sax be. Nivîsa me heye lê belê wilo çavê min piçkî ne gelekî piskirêkê wê derdikevin. Ez pir go ez dimeyzênim li nivîsê. Hate here çêke keça. Ez li nivîsê pir dimeyzênim çavê min gelekî têşê. Ez ne rûniştî me jî ez şipiya me ji bo na wilo jî hinkî piskirêk derdikeve. Binê wê trîpotan piçikî xerab bûye. Xweşik nasekine. Kurem goka we nekeve avê de soran. Her newiya li meyze ha her newê dera ha kurem. Bi rastî cihê me piçikî xweş e. Me wilo meydaneke gelekî mezin e û em carê dayîmen dihatin ji ber vê nexweşiyê em ne mecbûnî be. Bi xêra va zaroka em îro hatin. Zarok jî îro betlana wa bû weke em dibê bi kurdî betlana. Me got em derkevin hinkî em bêhna xwe jî vekin. Viyan, ka keça em kursîkî ji min re bêne. Kursîkî ji wê dere ha ji min re bêne. Hûn çawa ne îşallah hûn jî baş bin. Bi xêr bo qismetê me wextekî werê ez nizanim deng çawa bû min ji we re got jî belkî we nivîsiye jî min nedîtibe. Bi. Xêr ku ez werime bi Îzmîrê de cem te çikê ez ê we hemûka jî bînim. Ez ne ji ber ku hûn jî bûne weka qîzê me. Çima ka dîsê lê meyzê me şiyar kirin pirsgirêk nîne. Ez nivîsî xweşik nabînim piçkî dî jî rake ez dibêjim. Bona ku ez xweşik bibînim. Viyan dikare ji min re bixwêne qîza? Erê. Ka were. Fotoğrafa vek ez nabînim. Na wextê ku nivîs were wê dûr de derkeve. Ku nivîs hat ji min re bixwêne keça. Tamam. Aferim ji keçika min re. Hewayî hatiye me jî ka bixwêne. Temene van Ew yê berê ne? tîreyê yan van. Nekî diyor. Soran Alpa. Oo sağ olun. Soran Alpa. Ee? Yani benim annem. Ayşe teyze de atıyor. Gelsin. Soran Alpa. Erê. Gohineka mesaj şiyandin ji min re bixwîne ji dayika xwe. Baş. Aferim keçika min ê, aferim viyanka min. Sen dakika vallahi. Mesaj atın. Ê wilo em ê niha dest bi Goştê xwe wa em ê nûka agirê xwe pêxin. Piçkî dûman ez nikarim zêde ew pêvim zû bibim lawik wê dûma wê pêxê agirê xwe. İnşallah hewa we hewa we jî xweş bê weke ya me. Anne yorum gönder. Ayşe Hoca nasılsın canım? İyisin? Vallahi iyiyim sağ ol çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ez çi bêjim hevalno Ez çi biştexlim yanî bi rastî ku zindî Hevano hewayî gelek be. Dayik dayê tu gelek baş î tem destê te. Gelkî sax bê hevala viyan tu gelkî sax bê navê jî viyan e. Erê. Hevano inşallah videoya nane dimeyzênin. Yoruma davêjin. Ew jî dua dirade ye. Gelkî sax bê qîzem viyan gelkî sax bê. İnşallah. Bavê te Xwedê ji te razî bê. İnşallah hûn Viyan videoya abla dibêjime ya wê derê keçem ez dibêjime hevala viyan. Ew jî me guhdarî dike te. Erê. Te fêm kiriye ne wele? Bê me bername henanî çawa ya pîrka min çito ye bê me. Bername bê me bername dayika min çawa ye hûn diecibêne. Bername dayika min çila ye hûn diecênin. Diecibêne. Diecibêne. Min tu dî beha min derket min biray birayê dayika xwe kirîba. Xaltîkê çend zarok? Vekî mir. Na. Qîzem hatibane xwendibane. Ama nayê. Musaya. Mezê pirsê wa çê dibin? Kanî ne ji bîr çû ku? Pirsê we çê dibin? Bi rastî ez nabînim. Dayika xwe kiribû. Canlı sohbet. Tüm mesajları gösteririm. Nec Evîn Kawere ji min re mesaja bixwîne keça Necbî nizanim çi Oyun tu derê. avcısı. Amin. Ay welat. Ê ez jî wek dayika me gerek nizam ka meyzêne pirsine wa çûn ka meyzêne li bixwîne çûn çûn ew ê çûyî ka keça meyzêne. Hûn çawa ne hevalno? Erê pir xweş e bernama te dayê. Day viyan xerîbe dayikê te pir. Erê. Ew heval nas dikim erê ew jî Erê viyan xerîbê tu saxtir bê tem destê te dayika hêja. Dayika dayika te pir hêja ye. Lawma viyan. Erê pir xweş e bernama te oyun avcısı. Erê. Hûn gelkî sax bin. Wallah bi yekemîn ez zindî divekim bi rastî. Erê dayê tu wek dayika me yî viyan xerîbê. Aynen tu sax bê wallah hûn jî wek zarokê min in bi Xwedê. Eynî ha niha wek evîn ev jî dayika viyan e li cem min. Silavê wê jî li we hene. Silav û rêj wek te var e. Ew jî ji Nisêbînê hatine. Feqîra ji bo vê nexweşiyê ev salek bû nehatibûne cem me. Yanî digot dayê te hinkî tenduristiya min jî ne gelkî baş e. Ev nexweşiya dil û wa heye bi min re tansiyon û ew heye. Ji bo wilo feqîra nedihatin talî jî me got em nema îdare dikin ka zaroka bên ne ez diçûm ne ew dihatin. Ji bo wilo hatin bêhna me jî gelkî ferah bû îro di roja. Me got îro derkevin bi xêra we. Pîroz bernama te zehf xweş e û serkeftî ye. Sax be. Sax be. Viyan Xerîbê silav. Sax be. Xwedê li ser we bê. Amîn. Ser we jî înşallah. Gelkî spas. Ser we tev bê înşallah. Amîn. Ehmed dê bavê yo. Ê walla tişta ku ji me tê. Aslında pir ez ez di hinkî di vekirina mesen heya ku ez bername xwe çê bikim û ez bavêjim qenalê we. Pîroz gotiye Xwedê dinya li Îzmîrê jî xweş e û ez jî nuh ji meşê hatibûm. Qewet be ji te re qîza. Erê ez dipirsim ji ber ku bêrîkan jî li wir e jê dipirsim dibêje dibê em duh baran hatibû ama îro xweş e. Na ew serma wilo hê nehatiye zaten ev mewsim xweş e yanî di vî wextî de. Vê jî ji ber ku ez pir divê ve teknîka de hin ez nexurtim ji ber ku nûka ev salek em ji we re Oyuna Avcısı gotiye Xwedê silametiyê xêrê bişînî. Amîn amîn ji me tev de re law. Ji ber ku ez ne pir xurt im nexwe min ê hê bernameyê pir xweştir çêkiribane zindî gelek cara min ê çêbikirana. Ê zarok ne li cem min bin mezê ez nivîsê xweşik bîla nabînim. Erê gozlik li ber çavê min in ama ez dîsa xweşik nabînim. Ji bo wilo hinkî ev piskirêkê min çêdibin. Go zarok li cem min bin hinkî ez ê baştir pêşketibana. Ew jî ne li cem min in. Bernameyê jî ez pir nizanim bavêjime qenalê wa hinkî. Erê ez dikişênim ama avêtina wê jî ez Pir neelimî me yanî nizanim piştî vî emrî ez ê elimim neelimim. Ji ber ku nûka ev saleke min ji we re beriya niha jî gotibû min got nûka ev saleke ez min dest bi va telefona jî kir yanî min nediraşte va telefona bi rastî min digot serê xwe bi wan re nayêşênim hinkî. Ema xwezî di wextê xwe de hîn di canîtiya xwe de min raştibanê de belkî min gelek tiştê hê xweştir kiribana. Erê qey qismet heta niha bû. Çawa bêjim aslında baraç xweş bû me karibûn bidine xuya kirin ji wan re. Em hinkî çûn û hatin. Matbaxa rengîn roj baş dayika delal. Gelekî sax bê. Gelekî sax bê. Ez tême çavê te jî rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ez ji bîr dikim ji te bipirsim qîzem zarokê te hebûn nebûn ji binî ji te nepirsî. Sultan. Min ji te nepirsiye nizanim zarokê te hebûn nebûn. Got hebin jî Xwedê wa bihêlê nebin jî Xwedê bidê te qîzê. Gelkî sax bê. Xwedê em îro derketin me got em ê hinekî derkevin hem hewayê stên û ez ê bernameke zindî jî ez ê çêkim. Ji bo wilo min got ez binêrim weke ku em hinkî xwe bielmêne bernameyê zindî jî li malê aslında wê rehettir be ku ez bikişênim lê ev der jî menzera wê xweş bû ji bo wilo min got ez ê Soran Alpbağ gotiye ez gelekî heşte dikim dayikê. Qurban. Ez qurban wa. Pîroz gotiye. Xwedê tu pîrekek jêhatî û hûn ciwanî ciwanî ke te heq jî her tiştî dibê. dibê der. Yani tu şax Xwedê qîzem ez tiştkî bêjim yanî di ciwantiya xwe de ez pir jê hatî bûm ez niha nabêjim me nizanim niha ez kêmasî xwe zehf dibînim lê car dî jî li gorî şertê dinyayê pir pirsgirêk mesela ez ê bêjim serê her kesî de pirsgirêk derbas bûne ê me jî wisa yanî pirsgirêk çêbûne tu bike û nekê emir jî ku derbas dibe hinekî însan ne weke ciwaniyê ye yanî. Nexwe eniha dibêjim ez bêxwezî di ciwantiya xwe de pir îmkan di destê min de wisa hebane wek niha ez ê bêjim û hemî karê xwe min bi dilê xwe kiribane. Ez dibêjim we ciwana, we ciwanê niha yanî vî wextî. Ez bêm gelek îmkan destê we de hene. Ez ê bêjim mesela niha zarwê xwe. Hemî îmkan min daye wa yanî me daye wa. Min jî bavê wa jî, birayê wa jî em ê bêjin. Yanî ji xwe re çi bikin kêrî xwe werin em li pişta wan e. Em alîkariya wa dikin. Em ji hemî tiştê xwe re yanî em me got got û çi bikin bikin em hazir in ji we re yanî got îmkanê me nebin wek meseleke me yê kurdî heye em dibê ev cilê li me jî em di oxira we de bidin em ê din yanî. Em wisa fedakariyê zarokê xwe re dikin ê wextê ku pêşiya wan me vekiriye yanî ji her hawî ve. Ji her îmkan destê we de hene bi rastî çi ji we were bikin yanî dinya halo ji îro pê de ji xwe. Wî nav destê gotiye na dayê maşallah te jê hatî ez pir hişte dikim wek dayika xwe serkeftin. Gelkî sax bê. Gelkî saxî zem ji we hemû kara ez ez jî we wek zarokê xwe hesab dikim. Ez têm çavê we jî û çavê zarokê we jî û silava li hevalê xwe jî bikin malbatê xwe. Gelkî sax bin. Yani îmkanê we hebin û çi bikaribin bikin ji xwe re bikin pêşiya we meselen ku vekirî bê kêrî xwe werin yani zeman wisa zemanekî pir nexweş e jî û zehmetî tê de pir in pir çêbûne yani. Berê jî zehmetî hebûn ema ne weke îro, îro hê bêhtir zehmetî çêbûna. Bi kêrî xwe werin yanî berxwedan jiyan e ev xeyrî vê pê ve tiştekî dî nîne. Çi di dilê we de heye bikin bi rastî. Ez dibêjim gelek tişt dilê min de men û nehêlin di dilê xwe de. Çawa ez bêjim tiştê dilê min de ê min jî ez azad dibûm bi rastî. Dayik û bavê min hemû firset didane min. Ji aliyê çi bana lê belê hinkî îşê me wilo weke ku ters çû yanî em me mekteb dixwend min jî em li Sûrî bûn berê el wir çêbûm. Heya 15 saliya xwe ez li wir bûm. Xwediyê me jî hemî li vê derê bûn li Çênebû yanî em li wir ew li vir mirin çêdibû me hevdû nedidît. Ji bo wê yekê em derbasî vir bûn piştê em hatin ez ji mekteba xwe bûm ez jî yanî min pir ji mekteba xwe hez dikir. Ew heqê me hat windakirin mesele. Ew di dilê min de ma. Heya niha jî di dilê min de ya. Ew tiştê wilo yanî ji destê min derketin. Ez niha tişta ez dibêjim jî ez behsa wa tiştê berê dikim yanî. Wekî dî elhemdulillah ez jî azad dibûm ji aliyê diya xwe ve, bavê xwe ve, ji aliyê hevalê xwe ve yanî hevalê min jî ka bixwîne. Hevalê min jî kuramê min e yanî. Ez wî alî ve ez azad im. Ez ti ew ser min nîne, ti tedarî li ser min nebû ji berê de jî. Lê belê gelek tişt bêhemd çêbûn. Ew bêhemdî hinkî ez ez xemgîn bûm ji bo wê yekê. Ez niha vê cih kêfxweş im. Malbata min niha hê pir meztir bûye. Yani malbata min li her deverî çêbûye bi rastî. Yani li dinyayê, li dewleta, li Walla biyanî jî gelek. Oyun avcısı gotiye Piştî min te dît di YouTubeê de te pir cesaret û hers da min dayê. Ha. Bi kêrî xwe werin yanî di wextê xwe de. Mesela nebêjin emrê me derbas bûye, vay zarokê me çêbû em halo nakin, em halo nakin. Bi rastî ku îmkan destê we de hebin wextê ku azadiya we jî ji aliyê malê ve hebe. Yanî hem zilam ji aliyê zilam ve meselen. Ez ê bêjim qîzik heyal ba dê û bav ve meselen ji aliyê dê û bav ve ku azad be karê hemî tiştî bike. Ez ê bêjim jin ku zewicî be xwedî malbat be zarokê wê hebin wextê ku hevalê wê baş be Karê gelek tiştan ji xwe re bike yanî tu çi bike tu azad bê tu karê bike. Tu ne azad bibê jî divê tu micadele xwe hinekî bike divê tu hinkî li ber xwe bixe yanî tu xwe wisa ji binî dev ji xwe neberdê. Meselen însanin hene her însan ne weke hevdû ya. Bîra tişta nabin hûn ji wan re bêjin yanî hûn jî piçkî rê vekin hinkî hûn jî bi kêrî xwe werin li ber xwe bixin. Êm elhamdulillah ji roja ez gihame layê apê min e zaten hevalê min. Yani ez li ber xwe dixim. Min li ber xwe xistiye min ji binî bindestî nedîtiye li cem quramê xwe jî min bindestî nedît. Ew jî elhamdulillah newlo ya. Wisa yanî bi rastî dinya jiyan pir zor e lê belê wextê ku mere li ber xwe bidê mere yê xwe xelas kê. Di çi hawî de be yanî çi piskirêk be. Ez ê bêjim her min îro zindî vekiriya qet xwarin di dilê min de tune bû yanî çêkirina xwarinê ez bikevim YouTubeê de ez bavêjimê de qet di dilê min de tune bû. Kûçik li wir in. Me gelek karê bi rûmet dikir jî ama pir me bîra vê yekê mesele nedibir. Heya got me Me ev telefon kirî ez ketim minûka zaroka ji min re ev Facebook û YouTube û nizanim çi vekir. Ez ketime we de nûka me meyzend bi rastî tiştkî xweş e yanî. Oyîna pisî got te zarokê min unîversîte de ne û lîse de ne ez jî dixwînim hîn. Maşallah. Helal be ji te re wallah. Aferim. Ya. Aferim ji te re. Te baş kiriye aslında. Meyze işte ha wilo. İnsan gopkerî xwe were yanî bixwaze çi bike wê bi ser keve. Yani insan ku bixwaze ji dilê wî were bixwaze çi bike wê bi ser keve bi rastî. Aferim ji te re ez te pîroz dikim walla. Ez têm çavê te cerdê. Bi xêr hek rêya me bi Nisêbînê bikeve yanî kesîn ez xwe berî te nayêm. Numara te rê telefonî ne jî ama ez ê dûr de ji te re avêjim yanî. Ez ê em bi hevdû bibînin. Ama bravo ji te re bi rastî serkeftinê ji te re dixwazim. Aferim îşte gerek em jin hemî wisa bin. Hele hele jinê vî zemanî. Ha berê em ê bêjin belkî gelkî sax be. Ez jî tême çavê te û zaroka jî. Û serkeftinê zaroka re jî dixwazim pêşiya we vekirî bê înşellah. Soran vê bibe deyne kurê. Pêşiya we jî vekirî bê, pêşiya zaroka jî vekirî bê û awe jî vekirî bê. Ez îro piştî got me Ser çava û ser serê me. Bi rastî got piştî me raşte. Bibe mêvanê. İnşallah ez ê bibim mêvanê. Ev telefon piştî min raştiyê de berê ez wilo difikirîm yani. Min digot elektronîk digot gelkî zerarê bide însana. Gelkî zerarê dide. Çiqas karê wê heye wir qasî zerara wê jî heye bi rastî. Ama piştî ku min raştiyê de ez dinêrim yanî zerara bedenê min nema lê hisan. Ji ber ku hem tiştê ku kar jî didê. Metbexa rengîn dayika xweşik ez pir ji te hez dikim delalê. Gelkî sax be qîzem. Me pirsek ji te kir te cewaba min neda. Min got ma ecebe qîzê te zarokê te hebûn tune bûn. Belkî te nedîtibê pirsa min. Ew dilê min de me di bernameyê de jî min got ez ê ji te pirsim. Hinkî binivîsê jî heya ez dinivîsim ez hinkî nivîsa gelkî dûvdirêj ez aciz dibim hinkî. Ez dixwazim binivîsim aslında. Lê belê min hê ew pirs ji te nekiribû. Bê çiqas zerara vê elektronîkê hebe wilqas karê wê jî bi rastî heye. Yanî mere di dinyayê de ji xwe re hemû tiştî dibînê, mere bêhtir çavbel dibe, mere bêhtir ji dinyayê fehm fêm dike. Ez ê bêjim ez neketibane YouTubeê de bi rastî ev bername min çênekir. Yanî nedihat fikira min. Ez fikirîm piştî ku ez ketimê de min got Yanî min got min di vê dinyayê de me ev qa emir derbas kir. Ez hatime vê emrî û min gelek ked û emek daye jî yanî hem ji mala xwe re û hem ji wekî dî re jî ked û emeka me heye. Ez çima tiştkî halo nakim yanî min got zaroka. Min got zarok niha çima ez vê xwarina xwe ez çê dikim. Hema hinkî karê me Bigihê hevalê me jî meselen der û dorê me jî yanê ez bernameke bi kurdî çê bikim ez vê xwarina xwe bavêjimê de zemanê ê ev tiştê me ê berê bawer bikin hemî wê ji destê me herin wê winda bin. Ev en azindin tiştekî ez bikim wê ji gelê me re ji zarokê me re wê mênê yanî ev bernamê kurdî ku ez çê bikim hem xwarinê kurdî ez bêhtir ser xwarinê berê sekinê yanî min dixwest ku ez xwarinê me berê berê min gelek avêtinê de jî ez hê jî ji xwe ez berdewam dikim her serê çiqasî yanî xwarinê ku ez çê dikim ê zemanê berê ez dibêjim ez bêm ev xwarinê Kalkê me û zemanê bav û kala wa ye. Ez pir zanim jî û ez gelkî li gund nemame jî bi rastî ez dî sê sala tenê li mala xezûrê xwe me. Lê belê ez gelkî keyfxweş bûm bi wê jiyana gund, bi wê jiyana tiştê berê ku min dîtin pir xwe keyfa min ji tiştê berê re hat. Wellehî min nedixwest ez ji gund derkevim lê piştre me meyzan di gund de jî çênabe û ez derketim ez derketime bajar yani ez gunda de nemabûm jî. Ez bêtir dixwazim ser va tiştê xwe berê ez carna bernama xwe ez hinkî dûvdirêj dikim ez zêde dikim ez gelkî diaxivim ez hêdîka jî diaxivim ama ev axaftina me ez elimiyê wilo me yanî wisa ez sivik nizanim biaxivim. Karê min jî hemî wisa ye. Ew ez dixwazim ku ez xweşik jî bidime fêmkirin bi hevalê xwe re. Meselen carna ez niha bernamena dimeyzênim xwedê ez tiştkî ji wan fêm nakim. Ez tiştna nîvrê dihêlim û dev jê diberdim yanî. Meselen program nedî ku ez dimeyzênim cih nedî. Ez ji bona wilo jî ez xweşik wilo divekim ji we re. Ez yanî wilo weke meseleke me kurdî heye dibêjin divê tab derziyê vedikin. Ez jî tab derziyê vedikim. Belkî gelek jê aciz jî dibin. Ama ez wê jî ji bona wa ez dikim. Nexwe ez karim yanî serre serre bêjim bê ev tişt halo wê çêbê ez ser bibim ya dî ez bavêjimê de. Ez dixwazim ku wisa xweşik hûn fêm bikin. Her însanekî jî tabii kî dayîk hemî zanin hemî tiştî çê bikin. Ez bawerim jî ama her yekî jî bi şiklekî bi rastî çê dike. Tu bikê û nekê ille hînî ferqî dikeve tiştina de. Meselen tiştin jê rêne siviktir hene mere dimeyzênê Rokekî min li bernameke erebî min meyzand germkirina birincê dane xuyakirin milê meyzand. Yani dinivîsêş ez erebî jî zanim. Ji ber ku min heft sala mekteba erebî jî xwendiye. Nivîsa min jî pir xweş ka. Ez zanim bixwînim jî, zanim binivîsênim jî. Me meyzand Germkirina birincê dane xuyakirin min lê meyzand. Min meraq kir min got ecebe çi ye. Yanî bi rastî di wir de min tiştkî xweş girt. Yanî heya niha min nizanîbû wisa nedikir. Ez ji wê gotinê ez elimîm. Ji wê bername erebî ez elimîm wextê birinca xwe ez germ dikim çawa germ dikim. Hinek av dixine binê min gotiye ez ê ji di bername xwe de jî ez ê çê bikim ez ê bêjim yanî. Hinek av diberdine ser birincê qelpaxa wê dikine divê de agirê xwe kêm dikin dimeyzênê ew birinca te wisa germ dibe. Xweş çêdibe wek got wê birincê nûka çêdike. Ê berê me tawa de germ dikir bi xwedê te vê te bilîn nêvî jê. Ew birinca me bi tawê ve dima. Min bîra avê nedibir goz berdimê de. Min ji wê bername erebî me ev stand meselen. Ez gelkî kêfxweş im heya niha jî ez dua dikim meselen. Her ez wisa dikim ez dibêjim ez bi xwedê xêra we jê binivîsê. Yanî ev fikir got min ji westan. Yanî bername wilo ye û pişt wê re ji ber ku bi kurdî ye jî û ez dixwazim jî ev ciwanê me jî hinkî kultura xwe yî berê jî çand û kultura xwe yî berê jî ji bîr nekin bi rastî. Ez tim ji zarokê xwe re jî dibêjim erê her çiqa pêk neênin ema ber carna pêk bênin. Û bere ti carî ji bîr nekin bi zarokê xwe jî bidine femkirin. Meselen niha zarokê me hemî di malê de em tim bi kurdî diaxivin. Di heyatê de min nehiştiye ku zarokê min ti zimanê dî di malê de biaxivin. Zarokê min hemî bi kurdî meselen bayê tu dibînê Viyan, Soran, Nîsan hemî bi kurdî de tim bi kurdî em diaxivin. Û niha diçine mektebê jî di mekteba xwe de jî bi rastî zimanê wayî tirkî jî yanî kêmasiya wê nîne yanî çawa çûn elimîn tirkî. Ji derve tirkî wê elimin meselen ya de tu li dewleta bê tu almanî bê ferensî bê îngilîzî bê çi bê tu ji derve wextê tu derketî tê elimê na xem nakî. Ama tu xwe neşewitênê kure. Viyan, karışmayın. Wisa hevalno ez dibêjim ez zindî zindî ez dibêjim em ê niha em niha bigirin kure kêlîke dî wextê ku me goştê xwe çêkir dîsa. Niha heval no bi xatirê we tev de goma goştê xwe ew dest pê kir em ê dîsa kêlîkekî vekin. Wextê ku hûn bixwazin bikevinê de hûn ê dîsa bi me re Viyan Xerîbê gotî ev hevalên Îzmîrê dijîn baş in zelzele çêbû Stenbolê hejiya li xwe baş meyze bikin. Niha wilo ya. Niha gelek. Xwedê were bi wala zor e. Wala rast e. Hûn tev de emanetê Xwedê bin min nedîtiye ji ber ku em di vir de ne min li bernamê ne me yanî rojevê li rojevê me ne meyzandiye ama pir çê dibe bi rastî em tim dua dikin ji we re jî ji me hemû ka re jî emanetê Xwedê bin înşallah bayê sar li wan nexê ez û guhdarê xwe bin yanî wextê ku Xwedê nekî tiştî wilo çêbû hemen ji xaniyê xwe derkevin û bere xaniyê we jî wextê ku behwer bin yanî înşallah Oğlum. Milyaketê Xwedê di ber we re bin û Oğlum, çavê îşê xwe we ji waneyên hemû guneh in. dikin emanetê Xwedê bin ha. Wêne dixweşiyê re. Şiya. Şilo bikin. Bir çarpı. Çend heftê de bû?